هێزن ئەمریکی کۆ بریارە ji Sûriyê vekişin wê li Herêma Kurdistanê ne li navçeyên li jêrê desthilata hikûmeta Iraqê bicî bibin. Serkirdayetiya operasyonên hevbeş yên Iraqê ragihand ku hêzên Emerîkî ku wê ji Sûriyê vekişin wê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bicî bibin. Berdevkê operasyonên hevbeş ya Iraqê Emîd Yehya Resûlê ji bo ajansa Faris eşkere kir ku ew hêzên Emerîkî ku biryara ji Sûriyê vekişin wê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bicî bibin û got ku tu pêwîstiya Iraqê bi wan hêzan nîne. Resûl herwiha eşkere kir ku ew hêz wêne li bingeha Ayn el Esed ya li Enbar bicî bibin. Lêbelê wê li Hewlêrê bicî bibin û got jî ku hejmara rawişkarên Emerîkiyên ku li Iraqê dimînin guncaw û pêwîst nake bêhtir bibin. Serokê Amerîka Donald Trump berya demeke ji nişkê ve ragihand ku ew ê hêzên welatê xwe ji Sûriyê vekişîne. Piştî wê yekê gelek rexne û helwestine cuda cuda derketin holê. Trump jî got ku dema vekişana wan hêzan wê ta demeke destnîşankirî bidome. Herûha herê dawî jî got ku ew ê hevpeymanên xwe yên Kurd li Sûriyê biparêzin.